و gelek welatan li Tirkiye ji pandemiya Covid-19 bandorên xirab li ser xwe de geştyarî, saxlemî, civakî, aborî û gelek qedên din jî kir. Ji ber ku beriya pandemiya vîrusa korona ji aboriya Tirkiye xirab bû, Opozisyona Tirkiye û Yekîtiya Doktorên Tirk her tim diyar dikirin ku hikûmet di tedbirên de ji vîrusa korona de ne li gor saxlemî ew li gor aboriya gava davêjin. Her wiha bi aboriya xirab ve girêdayê bêkariya li Tirkiye jî li gor daneyên saziya îstatîstîka Tirkiye zêde bûn. Li gor daneyên meha mijdareya saziya îstatîstîkan ya Tirkiye, rêjeya bêkariya Tirkiye sadî 12.9 lê li aliyeke din ve jî li gor daneyên rêxistina kariya navnetewî li Tirkiye rêjeya bêkariyê sadî 28.8 Ev rewşa aboriya xirab û bêkarî herî zêde xwe li bazaran dide der û hem bazarkar hem jî kiryar ji rewşa heyî giliyan dikin. Farkı zav ve farkı düşke işte her tiş pahalı bu ya işsizlik çe bu ya melek tabi işler ketiye. Yani işsizlik çağı çe bu yani işte bu ya o iyitin yani olsa yani. İşler şikayetçi bir pahalı yani. Yani evci hakkına bir yandan yani hem iş işler ketine yani peredesi onatına maaş icabetine yani binlerce insan hemen işler ketine. Reget boşa dene hemi. Gördük ki mesela zaten cumartesi pazar günü zaten kapalı vatandaşların gibi perişan zaten. Roşu mayınıcı saat nehne abi milleti belediye de topkili acele topkili ha topkili yani hatta yazdan bir ciddi saat vatandaş dese ki ev bir kira kazanacak ki tebrik kira elde. Haçtandan top dike haçtanda zaten haçtanda müşteri tazete pazarı kurma. Kiryar Gülser Çıkrık çeşitine zaman ku ji ber bu habûnû bêkarî ew ê nekariye çi bikire û daxwaz ji hikûmetê dike ku ew van pirsgirêkan çareser bike. Vallahi korkudan tezgahlara bakamıyoruz. Em ji tirsan karin dezgeyan binêrin. Her hefte buhayê berhemên xwe diguherînin. Bawer bike min bi 100 lîrayê tenê qûma pîskan kiriye. Min sebze nekiriye. Ji xwe em nikarin nêzî dezgehên fêkiyan bibin. Ji destpêka vîrusa koronayê vir ve gelek perîşan bûye. Debara mirovan pir dijwar bûye. Çok mağdur olduk. Di vê rewşa dawiya li Tirkiye hem bazarkar hem jî kiryarên li bazarên İstanbulê bihatina zivistanê jî dibêjin ku buhaya berhemên li bazaran bihattir bûye û bazarkar dibêjin ku ew nikarin berhemên xwe bifirôşin û kiryar jî dibêjin ji ber bêkarî û bihabûnê ew nikarin li bazaran tiştekê bikirin. Min Botanî, Deng Amerîka, İstanbul.